Galte. Xurînî pir xweş e, qeymax û hingiv. Dema taştê li ser masê bibin çiv. Penîr û hem şebeş vêra tenûrî, hinek hêkên qelandî lê neborî. Reçel deyne bi wan re lê hejîr bî, bes e ev qas ku mazûlvan feqîr bî. Firavîn ba giran bî goşt û savar, nema karin bixûn heta bi êvar. Divêm goştê mirîşka yan tilûra, biraştî bî di nav arê tenûra. 200 axîn ji ber derdê kibabê, eger karî li ber deynî şerabê. Hevîr goştek li ber deynî çi baş e, hinek tirşî hebî seyda ne şaş e. Li hember min hebî şoxek birû reş, perî reng û gulîşenk wek gula geş. Li ser singê memik rengê henara, li çolê bin li ber dar û zinara. Ku dengê şîp û bayê bên guhê min, gelek xweş bin dilê min û cihê min. Li vir goştê du berxan lê biraştî, bi hestî ve hemî perçên qelaştî. Melanamî girêdayî li wê bî, bi min xem nakî ku çavê wî lê bî. Mela Tahir ji wê de bê bi rojî bi yek kasê nimêjên xwe bisojî. Silê qehwa xwe bênî piştî xwarin, bibênî ta spîdê em şiyarin. Bikî lewlew zimanê xwe li dev xî, vexwî heta 100 pehna li şev xî. Hiseyn dilgeş bila dilgeş bibî ew, vexwî heta wilo serxweş bibî ew. Xelo sitî li wir bî lê nexweş bî, ji birçîna diran lêwek refeş bî. Şerîfo hem emûsê bên ji qestî, ji ber me qet nemabin goşt û hestî. Dijûnên pîs û çêran ba bikin ew, bi mizgeft û bi dêran da bikin ew. Vexwim heta bibim sermest û serxweş, bi şadî û bi kem bim wek gula geş. Ku êvar hat divê maza me pir bî, dixwazim şengeşoxa min li wir bî. Hinek dendik, hinek fisteq hebin lê, ji gerson re bibêjin ba sivik bê. Kibab û perçe perçe hin hevîrgoşt, eger kûçik hebin dîsa nebê oşt. Bila şêrîn bi şîranî bibêjî, bila seyda ji çavan xwîn birêjî. Wekî Ferhadê şêrîn yan Memê Zîn, bi vî rengî bila bimrî cigerxwîn.